وەک ڕۆژنامەوانên jin ku em bêjin em nemakarin vî karî bikin em hîn zêdetir bihêztir dibin. Her bûyerek çê dibe yani dema em bûyerê li pêş çavê xwe dibînin mînak yani ez wê bêjim ew bûyera ku di mehên borî da çêbû ew zarok û dayîka xwe bi hevdira şehîd bûn bi rastî yani bûyerekî pir bi bandor bû yani çawa tiştekî vî awî wê çê bibe û yani rast wê kîliyê de dêşî li ama hêza te çê dibe hîna te divê xebatê de pêş veherî taybet yani em dinêrin di saziyên me yên rakandinê da yani hema bêje ji sedî heştî û pênc hema hemû xebatkarên wê jin in çi di aliyê teknîkê de be çi di aliyê nûçegihanî de be çi di aliyê pêşkêşvaniyê de be ji bilî ew saziyên me yên ku taybet hene ji bo jin wek Jin TV radyoyên jin wek Star TV Jin News yani saziyên wê yên taybet hene lê îro jinê xwe divê qadê de bi rastî jî bi pêş xistiye me got yani armanc û hezkirin dihêla ku te divê qadê de pêş bikevî û pê berdewam bî. Ji bo vê rolek pir mezin rastî lîst taybet di şoreşa rojava dim. Ragihandina azad taybet em bêjin ragihandina jin di şoreşa rojava di rolek pir mezin lîst yani ji pazdê adara 2011 di dema ku şoreş li vê dera teqiya dest pê kir ciwanên vê dera em bêjin bê ku ew xibreta pir mezin dest me dihebe jî lê ema wekî erkekî welatparêzî rastî wê çaxê me lîst yanî ji destpêka şoreşê heta roja îro çanda ragihandinê li vê dera tune bû ger ku hebû jî gelekî kêm bû û tenê ew jî dibin desthilatdariya dewletê de bû yanî dema ku mesela me li radyek Sûriyê guhdarî bikira an jî me li televîzyonekê guhdarî bikira bineriya dema ku tenê navê hesekê an jî navê digotin Bakurê Sûriyê bihata gotin gelekî kêfa me dihat ji ber me xwe didît yanî me digot vay em jî hene di Sûriyê de wê çaxê demek çawayî mesela dema ku civak xwe bibîne xebatê xwe rastiya xwe bibîne û di raya giştî dibê belavkirin ew civak bihêztir dibe ji bo vê yanî ragihandina azad an jî em bêjin em wekî rojnamevan em her tim li kêleka civaka xwe bûn û bi şoreşa rojava re bûn tevahî bû yerîn wê diger ku em behsa qada siyasî bikin em behsa qada leşkerî bikin behsa qada civakî kîjan qadên civakê an jî qadên şoreşê hebû jin rojnamevanên jin an jî rojnamevanên ragihandina azad rolek pir mezin ji bo ragihandina bûyera û ragihandina rastiya şoreşê rolek pir mezin lîstin.